Pkk li pişt şewitandina bazarên Duhokê, Hewlêr û Kerkûkê ye. Wezareta Navxwe ya Iraqê îro desteserkirina tawanbarên şewatên bazarên Herêma Kurdistanê ragihand û got, pkk ev bazar şewitandine. Berdevkê Wezareta Navxwe ya Iraqê û Şaneya Ewlehiyê Miqdad Mîrî îro roja Duşembê yekî Tîrmeha 2024 an de di konferansekê rojnamevanî de got, Ew kesên ku bi tuhmeta şewitandina bazarên Hewlêrê, Duhok û Kerkûkê û deverên din yên Herêma Kurdistanê hatine girtin endamên PKK'ê ne. Her wiha destnîşan kir sê kes hatine desteserkirin, du jê endamên Yekeya 70 û her wiha du jê terora Silêmaniyê yên ser bi YNK'ê ve ne û got, wan li Qendîlê û Silêmaniyê perwerde dîtiye û peywendî bi PKK'ê re heye. Berdevkê Wezareta Navxweyî ya Iraqê amaje bi wan şewatan da û got, Dawiya 2023 û destpêka 2024 an agir bi bazarên Kerkûkê, Duhok û Hewlêrê ket. Ev yek nîşane bûn ku hinek torên xeter li pişt van bûyeran hene. Wezareta Navxwe ya Iraqê sê tohmetbarên ku çavên wan girêdayî bûn anîn pêşiya kamerayan û Miqdad Mîrî got, Ew endamên komeke tirsinak in ku girêdayî PKK'ê ne û ew ji şewatan berpirs in. Navên du ji wana wiha ye. Huner Fexredîn Ehmed, berpirsê çalakiyên terorî yên PKK'ê li Kurdistanê û karmendê Yekeya Heftê ye. Mihemed Necat Hesen, efser li dijî terora Silêmaniyê ku ji hêla PKK'ê ve hatiye perwerdekirin. Berdevkê wezaretê her wiha got, Operasyona girtinê bi hemahengiyekê bilind hatiye encamdan, ji ber ku du ji tohmetbaran li parêzgeha Kerkûkê û tohmetbarek din jî li parêzgeha Diyalayê hatiye girtin. Di berdewamiya axaftina xwe de berdevkê wezaretê wiha got, Piştî şewatên li Kerkûk, Duhok û Hewlêrê bi serpereştiya Serokwezîr Mihemed Şîa Sûdanî û Wezîrê Navxwe Ebdulemîr El Şemarî tîmek hat avakirin. Wî got, Şewat bi awayekî ku zehmet were dîtin hatiye pêkirin. Ev jî bi danîna cûrekê hevîrî di sindoqê şirîniyê de ku rasterast şewatê çênake, belkî piştî saetan ew hevîr dişewite û bûyer diqewime. Amaje bi wê yekê kir, tîmê karî îşaretên tawanê dest bixe û bi operasyonekê kesên ku tê de bûn girtin û îfadeyên wan yên mikur hatin tomarkirin. Berdevkê wezaretê her wiha bal kişand ku materyalên kîmyewî di destê wan de hatin girtin ku wan pîlan dikir hinek bazar û cihên din jî bişewitînin. Li gorî îtirafên wan kesan, wan pîlan dikir ku du welatên cîranên Iraqê jî bikin armanc. Her wiha xeta veguhastina petrola Ceyhanê jî. Berdevkê Wezareta Navxweyî ya Iraqê Miqdad Mîrî eşkere kir ku wan pîlan dikir bazarên bajarê Sedir, Sorce û hinek deverên din bikin armanc. Her wiha xetên veguhastina elektrîkê li Hewlêrê jî bikin armanc. Girêdayî mijarê Birêveberê Giştî yê Dîwana Wezareta Navxweyî ya Herêma Kurdistanê Hêmin Mîranî li heman konferansê axivî û got, Armanca wan agiran têkbirina aboriya xelkê û her wiha xisargihandina nan û qûtê xelkê ye. Dixwazin bi vî awayî peywendiyên xelkê û hikûmetê xerab bikin û xelkê ji hikûmetê aciz bikin. Mîranî got, Gunehbar ji aliyê PKK'ê ve li Tirkiyê, Sûriye û Qendîlê, Kifrî û Sengeserê hatine perwerdekirin û armanca wan ew e ku aramiya Kurdistanê û Iraqê têk bibin. Pîlanê wan yên gelekî metirsîdar hebûn. ku gurzekî kujer li aboriya Kurdistanê bidin. Ji dehê cotmeha sala 2023 an bûyerên şewatên bazaran li Herêma Kurdistanê dest pê kiribûn. Yekem car şewata bazarê Tirkumanan li Kerkûkê derket. Piştre li Sibata 2024 an şewata bazarê Lengê yê Hewlêrê ku bi bazarê destê duyem tê naskirin çêbû. Piştre sûka Çelê ya Duhokê ku sûkekê herî bi nav û deng û pirî qelebalix e hat şewitandin. Ev rêze şewatên li bajarên cuda yên Kurdistanê derketin gumanekî mezin çêkirin. Ewil berpirsyariya tevahiya wan şewatan bo rêxistina Ehdî Millî çûn. Piştre derket holê ku pkk encamderê sereke yê wan bûyerên qirêj e.